Dîsa berdewama ayetê, îda bi ayeta duduwa. Li ser vê em ê ayeteke din ê jî bêjin pê ve eleqedar e ku gotina me bi ser gotina Xwedê û Pêxember nekeve. Em nedine pêşiya Xwedê û Resûl. Ayeteke din ê jî em bi bîr bênin gelî temaşevana. Sûretê Nûr ayeta 36 a. Na, Sûretê Ehzab ayeta 36 a. Sûretê Ehzab ayet 36. Wa ma kane li mu'minin we la mu'minetin iza qazallahu ve rasuluhu emren en yekune lehumul xiyeretu min emrihim. Dema ku Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan, Qerar dan ku ev tişt wê halo bê. Çênabê zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend, en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim ku di îş û karê xwe de tercîhekê, seçimekê, hilbijartinekê, îxtîbarekê bê em ê bikin. Nexêr. Yaw Xuda û Resûl qerara xwe dan an nedan? Belê, daye. Naxwe zilamê ku ez bê bawermend im, pîreka ku bêjê ez bawermend im, çênabe ku di wî îşê xwe de, di wî karê xwe de tercîhekê, hilbijartinekê, neqandinekê, îxtîbarekê nikarin bikin. Bê wela kamê bi keyfa xwe bin. Ê niha dewletê dinyayê milet bi yek carê milet jî û digel dewlet û seroka jî dibê çi? Dibê na wela em ê qerara bidin. Em ê tişna serbest bikin, tişna yasax bikin, tişna helal bikin, tişna Heram bikin. Çê nabê. Heke tu bawermend bê heqê te binîne. Tu vî heqî ji xwe re bibînê, tu bê na wela heqê min jî û tercîhê heye. Heqê min û seçîmê heye. Ez ê bi keyfa xwe bim. Ya Xwedê û Resûl qerara xwe daye gotiye ev tiştê hene yasaq, qedexe, heram. Tê bê na wela ez ê serbest kim. Yan Xwedê serbest kiriye tu bê na wela ez ê yasaq kim. Çê nabê. Tu wilo bikê tu ne bawermend î. Wemen ya'sîllaha we rasûleh, Kesê ku bêemriya Xuda û Resûlê wî bike, feqed zalla zalalen mubîna, ew wî eşkere eşkere ji rê derketiye. Kesê ku bêemriya Xuda û pêxember bike, ew ji rê derketiye. Zalalen mubînen, ew eşkere eşkere rêşaşîtîke eşkere de ye. Ê halê hazir em çi dikin? Xuda û Resûlê xwe ev Quran Xwedê Teala şiyandiya Pêxember jî aleyhî selatû weselam bi hedîsên xwe ev Quran ji me re şîrove kiriya û em hê jî Biya Xwedê û Pêxember em nakin, em bêemriya wî dikin, em dibê em ê îş û karê xwe bineqênin, ilmanî yanî layîqliq yanî bila Xweda û Resûl eleqa xwe bi îş û karê me newênê. Bila Xwedê û Resûl dîn bila eleqa xwe bi îşê me newênê. Ava te çi kir? Te bêemriya Xwedê û Resûl kir. Naxwe ev îman çênabê. Ev îman nayê qebûlkirin. Ev ji rê derketina. Kesê ku qanûna Xuda û pêxember qebûl neke, ew î ji rê derketiye. Rebbê Alemê di Quranê de vê dibêje, Heke baweriya te bi vê Quranê heye, divê ku naxwe tu vî tiştî bawer bike û tu bi vî çavî mêzêne. Kesê ku bêemriya Xuda û pêxember bike, ew î ji rê derketiye û rêderbûneke ji rê derketibûneke eşkere eşkere. Di hedîsekê de jî Pêxember aleyhîsselatu weselam çi dibêje? Dibê Feîza neheytukum an şey'in fectenîbûhu we îza emertukum bi emrin fe'tu minhu mastata'tum. Dema ku min nehiya we ji tiştekî kir, min got filan tiştî nekin, min li ser we qedexe kir, xwe jê dûr bikin. Xwe jê vedin, xwe jê biparêzin. Lê wexta ku min emr û fermana we jî me bi tiştekî kir, bi qasî taqet û qewet û hêza xwe wî tiştî pêk bênin. Em dîsa vê hedîsê dubare bikin. Dema ku min nehiya we ji tiştekî kir, min got filan tiştî nekin, heram e, qedexe ye, nekin, xwe jê dûr bikin û wextê ku min emrê we jî bi tiştekî kir, bi qasî qewet û hêza xwe û derfetê xwe wî tiştî bi cih bênin. Em bala we li vê dirê, em bala xwe bikişêne ser tiştekî. Tişta ku dibê min emrê we kir, nabêje hemûa yek bi yek bi cih bênin. Dibê mastata'tum. Bi qasî qeweta xwe wî tiştî bêne cih. Bê qewet û hêza te, taqeta te bi çiqasî dikeve tê wilqasî êne cih. Lê ya tiştê ku Xwedê nehî kiriye, heram kiriye, Pêxember dibê ku min nehiya wê ji tiştekî kir, xwe jê dûr bikin. Bi timamî xwe jê dûr bikin. Tu nikane bê wela ez ê vê xirabiya hene ez ê hinekî kim hinekî nakim. Bi timametî dibê ku tu xwe ji tiştê heram xwe dûr bikî. Lê tişta ferz tê bi qasî qeweta xwe tê êne cih. Bi qasî taqeta xwe. Mîsal em mînakekê bidin ji bo ku xelet newê fêmê. Rabbê alemê li mêj ferz kiriye newno. Şertek şertê li mêjê çi ya? Divê ku mo şipiya bê. Şipiya mo fatîha xwe bixwînê. Şipiya. Rabûkirî. Ê ferz e ku tu li mêja xwe rabûkirî bikê. Qeweta te bi vê nekevê, tî nexweş bê, serê te gêj dibê, tu xwe li xwe nagirê, hingî çi bika? Tê rûniştî tê li mêj bikê, rûna. Lingê xwe dirêj bika, rehet ji xwe re rûna û li mêja xwe bika. Ha tu bi wê rûniştinê jî tu nikarî êna xwe tê xwe dirêj bikê. Weke ku tu radizê tê xwe dirêj bikê û tê li mêja xwe bikê. Yanî bi qasî qeweta xwe. Êdî di hemû tiştî de wilo ye. Mesela rojî, tê rojî bigirê ferza emrê Xwedê ye. Lê wextê ku tî nexweş bê, nexweşîke te hebe, nexweşîke giran yanî. Yan ev kal û pîr nikarin rojî nagirin. Yan pîreka bi hemle, pîreka bi şîr nikarê rojî bigirê, niha nagirê wê piştre qeza bikê. Teyemum ji bo çi ya? Gava tu nikaribê destmêj bigirê, avê laşê xwe bikê, birîn tê de heya, wê dî birîna wî dereng rehet bibê, yan serê xwe bişiwê, ava cemidî ava germ nîna, wê sê çar roje heftîkê wê zekmoyî bibê, wê nexweş bikevê. Ê naxwe ava cemidî nikarê li xwe bikê, bila çi bikê? Bila teyemumekê bigirê, cenabetiya xwe bi wî hawayî ser xwe rakê. Ew pîrek di heyza de ye, bila bi wî hawayî xwe tahir bikê, teyemumekê bigirê. Teyemum çi ya? Wê kulmek ax bêne hindir û yan herê derva kulmek axa paqij û destê xwe heta vê dê milkê xwe hildê û wê destê xwe nava axê bidê. Ê bê ez bi niyet im teyemum bigirim, ez bi niyet im ferzan mêjê li xwe helal bikim wê bi royê xwe bê ênê. Neqila didwa dîse wê lê dê û wê bi milê xwe ve bênê ava bû teyemum. Destmêja wî jî çêbû, cenabetiya wî jî ser rabû. Nikane bê wala ez li mêj nakim. Wilo çênabe. Tê wê li mêjê ênê cih, tê wê destmêjê bigire bi qasî qeweta xwe. Hemû tiştî dî wilo ye. Dema ku min nehiya we ji tiştekî kir xwe jê dûr bikin û dema ku min emr û fermana we min bi tiştekî kir bi qasî qeweta xwe xwe jê dûr wî bêne cih.